Tevgera Hîlala Zêrîn li bajarê Hesekê jî mîtîngek ji bo piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê li dar xistin. Tevgera Hîlala Zêrîn ji bo piştgiriya YPJ'ê mîtîngeke girseyî li Parka Çarê Nîsanê li bajarê Hesekê li dar xist. Çalakî bi dirûşmeya Bi ruhê jin, jiyan, azadî em ê bi hev re serkeftinê bi dest bixin hate lidarxistin. Endama Koordînasyona Giştî ya Kongra Star Welîda Bûtî axivî û got, Bi hinceta em hebûna hêzên jinan di nava artêşa Sûriyeyê de qebûl nakin, ew dixwazin îradeya me bişkînin. Bi heman hincetê bi zihniyeteke baviksalar ew dixwazin vê hêza ku ji bo tevahî cîhanê bûye nimûne bişkînin. Piştî axaftinan komîn girêdayî Tevgera Hîlala Zêrîn stran û govend pêşkêş kirin. Tevgera Çand û Huner a Demokratîk her wiha Hîlala Zêrîn em van çalakiya pîroz dikin, silav dikin, piştgiriya xwe ya herî dawî ji bo hêza me ya parastinê, hêza ku rastî bûyî nasnama jin, hêza ku rastî bûyî hebûna jinê em wan Silav dikin, pîroz dikin, xwazin pûç bikin. Vê hêza ku bû nasnama jin, baweriya jin, baweriya ku rêxistina jin li ser esasê wê roj bi roj mezin bû, dixwazin wê pûç bikin, dixwazin wê tune bikin. Divê em hêzekî jin ya parastinê di nav artêşa Sûriyê de qebûl nakin. Em wan silav dikin, pîroz dikin, piştgiriya xwe hetanî dawî ji bo vê hêzê em didin nîşandan. Helbetî hûn tê.